Navê min ya rastî Zeynep Kurdeli, navê min Herekî Denîzcî ye. Navê bavê min Emîn e, navê dayika min Emîn e. Cihê ez tevlê bûm li Şehbayê Elata Tirifetê. Navê min Dilbirîn Qamişlo. Navê min Rojkar Asim Nuhî. Ez navê dayik Seher Eynê. Navê bav Asim. Seba tevlêbûna me apêm şehîd ket. Ez tevlêbûm bû şehîda, bû serokatî. Navê min rast Meryem Para ye, navê min ê tevgerî Fereştîn Efrîn e. Li Helebê ji dayik bûme. Navê bavê min Mihemed e, navê dayika min Şêrîn e. Navê tevgerî Hawar Qendîl, navê malê Dawûd Emîn Mihemed, navê dayîk Xanim Mihemed Mislim, navê bav Emîn Mihemed Mislim. Sedema tevlêbûnê ez şehîdan bandor bûm serokatî. Hedef û armancê min ku her çar parçeyê Kurdistanê bikim yek. Navê min Rojbîn Amara ye. Navê min î malê Wîdat Mamo ye. Navê dayika min Delal e, navê bavê min Birhan e. Tevlîbûna min ez şehîd e û serokatî bi bandor bû û hedef û ermancê min ez tola şehîda rakim.